یک helbest یک destan du pirtûkên nû derketin. Weşanên lûvî du pirtûkên nû yên reyhan îke weşandin. Yek ji wan pirtûka helbestan e, ya din jî destaneke felsefî ye. Heşê dîrokê, pirtûka reyhan îke ya bi navê Heşê dîrokê, xeleka xwedawenda destaneke felsefî ye. Di pirtûkê de îke berê xwe di dîrokê û bûyerên dîrokî bi rêbazên destanî lê bi zimanekî femînen digire dest. Ew di vê pirtûkê de li dijî diyalektîka dîrokê ya nêr a Hegel ku bi sed salan e tê pejirandin, diyalektîkeke femînen ava dike. Nivîskar îke li dijî heşê serdest ê Hegel ku li ser pêşveçûn û şer hatiye avakirin radibe. Dîrokê ji xeteke yekalî û serdest derdixe û wekî xelekeke jiyanê ya dorveger, hembêzker û veguherîner ji nû ve pênase dike. Henese welatekî pirtûka dina nivîskar Reyhan îke ye. Pirtûka wê ya helbestan ji sed û bîst û heşt rûpelan pêk tê. Vaye beşek pirtûkê. Ji min re gotin war. Lê min mîna jinekî hez kir. Ji her tişta bi min re dijî, mîna babekî bêdeng bûm. Mîna evîndarekî mam, li benda yên li bin kavilan. û niha navê min tune ye, tenê rûyek min maye, yê bi dûkêlan hatî guhertin. Heşê dîrokê, xeleka xwedawenda Reyhan îke, lûvî destan du sed û bîst û çar rûpel 2026. Henese welatekî Reyhan îke, lûvî helbest sed û bîst û heşt rûpel 2026.